Bismillahirrahmanirrahim. Selava Xwedê li ser we be, gelê xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind. Însan çi dike ew dizane. Niyeta însan pir girîng e di vir de. Eger niyeta meriva baş be, li hember wî meriv xêr qezenc dike. Eger niyeta merivan nebaş be, welew tu sedeqe jî bidî, welew tu herî hecê jî, ji te re tiştek tê de tune ye. Hezretê Umer, radiyallahu anhu, di vê min ji Pêxember aleyhisselatu vesselam sa kir wiha digot, Innemel e'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa. Divê emelê însan bi gorî niyeta meriva xwedan qîmet, xwedan biha dibe. Bi gorî niyeta meriva deger digire, qîmet digire yanî. Boyê wî jî însan çi niyetê bike jê re ew heye. Yanî mukafata niyeta wê heye. Emelê wî baş çiqas baş be jî eger niyeta wî baş nebe tu qîmetek jê re tune ye. Femen kanet hicretuhu ilallahi ve resulihi fehicretuhu ilallahi ve resulihi eger divê niyeta însan hicreta bal Xwedê û Resulî wî va be, Nêzîkbûna wî ya bi Xwedê û Pêxember va be, çûyîna wî bal emrê Xwedê û ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam be, jixwe wê di wê rê de here bigihîje qesta xwe, bigihîje Resûlê Xwedê, bigihîje riza Xwedayê Teala. Ve men kanet hicretuhu li dunya yusîbuha ew imretin yenkîhuha fehicretuhu ila ma hecere ileyhî. Ama dibê eger qesta mêrik, xebata mêrik, armanca mêrik Ew e ku dinyayê bi destê xwe bixe an ji xwe re here jinekî nîkah bike, xwedî wî ji re meyêser dike. Yanî kinê wî meriv karekî wextê te kir, Xwedayê Teala wî karê ji te re nesîb dike, qismetê te dike. Eger niyeta te qenc bi Xwedê û rêya Xwedê û pêxember be, ji xwe tu bigihîjî wî derê. Eger niyeta te mal û milkê dinyayê û qezenc bû, zewac bû, erebe bû, nizam çi be jî, Xwedayê Teala wî ji te re meyêser dike, tu çi digihîjî wê derê. Yanî însan çi bike ji însan re ew dimîne. Car heye tu dinêrî zahiren emelê wî pir baş dixuyê, tu dibî ev ya temam vî merivê hanê bi vî emelê xwe hanê, bi vî sedeqa xwe, bi vî bi vî şerê di rêya Xwedê de, bi vî peredayîna xwe, çi zanim bi vî waaz û nesîhetê xwe, Evî însanê hanê mitleqa digihîje riza Xwedayê Teala, meriv pê dixware tu çî tu dinêrî mela diyarê kursî waaz dide, dibêje, dirêje, qiyametê radikin. Ama niyeta wî ne ew e ku însan jê tiştekî hilbide, dibêje wa filan kesê hanê çiqas xweş qise dike, çiqas xîtabeta wî rind e, yaw çiqa ilmekî wî kûr heye, dibêje û dibêje xelas nabe, tu dibê qey behr e. An jî rûtinê Quranê dixwînim, niyeta wî ew nine ku ez Quranê bixwînim bira di qelbê xelqê de hîşyarî çêbibe, devê xwe xweş dike, dirêj dike, dibe tînin tê bêjin filan kes e çiqas xweş Quranê dixwîne. E niyet muhîm e di dera de. E niyeta te xwendina Quranê û qezenckirina xêra wê nebe, ji bo xel bijî filan kes çiqas xweş xweş Quranê dixwîne niyet ew be, xwendina te tenê ji te re dibe zehmet, tu karekî jê re tune. Divê di herbekî de însanekî şûrê xwe girt da pêşa sefê mislimanê êrîş bir çû ser muşrika lê xist, dibêje sehabe şaş man. Şaş man yaw got eva eva çi însanekî bi cesaret bî, çi mêrxasekî bî me hetana vî însanê hanê nas nedikir, divê were lê xist, ket nava wan vir da lê xist, wê da lê xist heta hat kuştin. Divê hat kuştin, divê sehabe gotin ev ya dîrek çû cenetê, pêxember got na ew cehennemî ye. Sahabe şaş bûn, Allah Allah ya vî mêrkî hanê hatî me re şer dike, çû nava muşrika da hatî kuştin. Pêxember divê ya cehennemê ta wê çaxê edeb hebû, heya hebû. Pêxember wa tiştekî bota kesî lê îtiraz nedikir, şerm dikir bidin ser gotina pêxember, kesî cesaret nekir jî ku ji pêxember pirs ke bê ya Resulullah ev ya çima cehennemê, çima çi cehennemê. Piştî şer sekinî zivirîn hatin, dîn ku jinên Medînê wiha dibêjin, Dibên filankesê hanê wextê pêxember bi tevî sehabe ve çûn herbê ewî xwe veşart û nediçû. Divê xelqê jê ra got, jina got xwelî serê te wî hewa mêran nema li wira giş çûn şer tu çima li wira sekinî? Divê got wele ez bi pêxember û bi dînê pêxember bawer nakim. Ez ê herim lê ne ji bona dînê Mihemed û dînê Xwedê. Ji bo xatirê jinê Medînê bêjin filankesê hanê çiqas mêr bû mêrxas bû aha ez ji bona wê diçim. Wê çaxê sahabiya fehm kir gotin ha demekî ji pêxember aleyh selam re wehy hat, pêxember vêya dizanibû loma got çû cehenemê. Belê xwişk û birayên delal win çi dikin bira niyeta we qezençkirina riza Xwedê û û pêxember be. Bê wî zêdetir xêra tiştekî dinê tune ye, tu çi serf bikî jî fayda wî ji te re çênabe. Bimînin xêr û xweşiyê de.